Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Xwedê Teala gotiye, Innemel mu'minûne ixwe. Bêşek bes bawermend birayên hevdû ne û Xwedê Teala hîkayetê ji Nûh aleyhisselam dike û ferman dike, Ez ji bona we xêrxwaz im. Û hîkayetê ji Hûd aleyhisselam wiha dike, Ez ji bo we xêrxwazekî emîn im. Û ji Ebû Ruqeyete Temîm kurê Ewsê Darî hatiye rîwayetkirin, Bêguman Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi wesellem gotiye, Dîn nesîhet e. Maneyekê din bingeha dîn li ser nesîhet û xêrxwazî ye. Me got ji kê re nesîhet e? Got ji Xwedê re û ji kitaba wî re û ji Resûlî wî re û ji pêşîvanên misilmanan re û ji tevî misilmanan re. Got em werin ravekirina vî hedîsî çi mena nesîhe ji Xwedê Teala re? Nesîhe ji Xwedê Teala re got em baweriyê pê bînin û yekîtiya Xudan de'wa bikin û hevkaran jê re çênekin. Û em bi a wî bikin û dûrî guneha bikevin. Û nesîhet ji kitêba wî re ku em bawerî bi kitêba wî bînin û bawerî ku ji Tealê Xwedê Teala nazil kirî li ser pêxemberê xwe û bêhembayê ne tu kesî ji mexlûqatê wî û em bixwînin û mavê xwendinê bidênê. Û nesîhet ji Resûlî wî re ku em baweriyê pê bînin û li pey wî kevin û mezin be di dilê me de, nusretayê bikin sax bijî yan mirî be. Û sineta wî candar bikin û bela bikin. Û nesîhet ji pêşîvanên misilmanan re ku em alîkarî bar bikin ji tiştê ku ji wa tê xwestin û em wa dûrî zulm û zorê xin. Û nesîhet ji tevê misilmanan re ku ez riya rast şanî wa bidim û ez xêrxwaz bim ji wa re û ez ji war hez bikim wek ku ez ji nefsa xwe re hez dikim. Bela em xweşik dizanibin ku nesîhet ji koka dînê me ye û ji qazecikirtinê nesîhetê ku hevalên me yî baş pir dike. Ji ber ku dibînin ku tu nesîhetê li wa dike û tu xêrxwazê ji wa re û tu riya rast şanî wa dide. Ya di dua durustkirina civakê û ya sisiya rehmê bela dike di nav xelkê de ku nesîhetê li hevdu bikin û xêrxwaz bin ji hevdu re. Û qazeçkirinê nesîhetê yan şîretê pir in lê me qala sê heba tenê kir. Û ê ku nesîhetê û şîretê dike gerek bê îkramkirin û nebê lomkirin. Berî ku em nesîhet bikin divê em tiştna zanibin. Yek jê bila nesîhet ji Xwedê Teala re be, ne ji bo nefsa mero ne ji bo tiştekî dî. Ya dî zanebûn bi tiştê ku tê nesîhet bike. Divê tu zanibi tu ji bo çi nesîhet dike û tu qala çi dike. Û divê gava tu nesîhet bike tu neqaba xwe wîna tenê û tu li pêşiya xelkê nesîhet neke. Û divê tu nesîhet rêwakirin bide bi dilnermî. Ve me pişkî qala nesîhetê kir û Xwedê Teala me bike ji kesê ku ji Teala herî xweş guhdar dike û bi cî tîne.